Gelek bi xêr hatin ser çavê me bi xêr û selamet. Ez jî pêş xoşhal bûm hîn hatine vê dirkê. Ez Ebdistar Mihemed Taha me, xelkê Aşewa me, Doskî ne. Em eslê xwe Zêbarî ne, bes min nav Doskiya bapîrên me ji nav Zêbariyê hatîn. Û ev sale şêsta were li Aşewa bapîrêt me. Sale 61 şoreşa Gula Eylûlê wextê dest pê kirî. Ewil car Mala Mistav hate Aşewa. Hate vê dirkê tu ra çûbû Spîndarê. Hatine gundê me gotî me dibêtin rêberek gel me bihêtin. Teqrîben nêzîkî sed zalama bûn. Ev sohbete bavê min bo me vediyara. Mamê min gelo îdin çû heta çûne Spîndarê. Spîndarê ji wê re ew mamê min zivirî ve. Gotî em hestî em hayî mîne ser gundê dixwe. Gote mamê min jî got me gote heger hîn dê qeziyekê li bara ken emeliyata ken divê em hişyarî xwe bîn. Çunku em dê berpêya çîn. Em ê di nav destê hikmetê de. Ewan jî gote em van dûrê û berê teve em çi nakin. Hîn bes wextê rê wisa bi rêvingî pêşmerge bê dû biçî. Alîkarî wan bikin bi xwarinekê bi rêberiyekê em hestiyan hîn mînin ser cihê xwe. Û hîn layê me jî ve dê parastî bin. Me nevêtin çi nexweşî bigihine hewe. Ev e got derbazeke bû me wekî derwazekî bû me em vêre re bêne biçin. Bes bi şevê dê hên me derbas dikin û ew dikin eger em vêre re hatine biçin. Û piştîngê ew çûnin got ne zivrîne bi dev me ve. Wadê sala 62yê bû. Gotî carekê Xalid Şilî hate vê dirkê. Got hat me şîv jî daye û got nêzîkî 60 zalama bû li gel bû. Got me got dê çi kin? Gotî em çi nayê em dê derbas bîn. Got me got eger dê tiştekî li vara kin bêjne me de me ageş xwe hebî. Yani em çi nakin. Û li wê re çûne mabeyna Aşewa û Sersînkê de. Qafîlek hat, cawîl qafîle çi bû? Cêj birbû li bûleyê Amêdiyê ve û seyaret wan zivirîne ve avête seyaret wan. 17 seyare sotin. Soqêt wan xwe kuştin. 62. Cêj hema rast hate aşewa. Hate aşewa hindî zalamekê di aşewa de xir girt. Bavê min ew ê diyê bû li Seydava bû. Got ez me dexil kiribû, me gêret kir li wê dirkê. Bes ew jê xilas bû. Yê dî xire girt. Hindî ev ê cehêl û ev ê dî heta emrê wan 50-60 salî ye jî. Ew xir birin ger xwe. Yê dî jinek jî û pîre me jî got gelek qutan. Yek ji wan bapîre me bû, yek jî digote Yûsif, pîre mêr bû ew jî. Hecî Sofî bû digote. Ew gelek qutan got ew jî bi qutanên birin. Yê dî jî birin hekim kirin. Teqrîben got 40 zalan bûn. Hekim kirin hindek müebbed û hindek jî 10 sala, hindek 15 sala. Şeş wan jî xendiqandin. Evet xendiqandî jî navê yekî Husên bû ew mamê min bû. Yekî Mihemed Tahir bû kurmetekê min bû. Emrê wî gotî 17 sal bû. Got berê edamê jî nedikir, got emrê wî zêde kir. Eda edam kirî. Yê dî jî yek Mihemed bû, gotê Mihemed Teyib. Yek jî Osman Beg bû, bavê Abdullah Begê bû. Yek Behrî bû, yek Nûrî bû, ew her du birayê têk bûn, Behrî û Nûrî. Ev xendeqandin hîngê. Ya, ve hemî xendeqandin. Ev ê dî jî man hekim kir heta ew ew ê dî înqilab ser wî hikmetê rabû. Piştî hîngê efweyek bi ew sicnê dî berdan. Em wextê çûyîne medreseyê em zîka neçûyîne medreseyê. Teqrîben emrê min 7-8 sal bû şinî em çûyîne. Salê heftê em çûyîne medreseyê. Medrese jî li gundê me nebû li aşewa. Em çûyîne Skrînê we. Me li wêrê dixwend. Heta sefa şeşê îbtidayê min li wêrê dixwend. Û li wêrê şinî ku em çûne senewiyê min li Qed ez çûme Qedişê min li wêrê Qedişê senewiyê dixwend. Hevalên min jî wela me herî telebê di gundê me bûn. Ev yekî Mecîd bû kurxalê min bû. Yê di jî yek Selah bû bira Ebdullah Begî bû. Yek Sabah bû her bira Ebdullah Begî. Ê Kerîm bû, kurê wî Nûrî ev ê xendiqandî. Ev e hevalê min û dirust e. Êk jî gudê Salih yê bina wî bû. Ew jî birakujiyê hate kuştin, partiya kuşt. Wate hingê em gel Hizbi Şeab. Wate zivistanê bû me geleka nexweş bû. Parêka dîr bû. Dabêjin em herî şoyê qedeka darî bînin bo sopê. Me xwe li aşağı qeda darî dibir û hinda ca befir al gorên me. Gelek çûkê me bi befir. Em biçîk bûn derkevîne şarê nîv saetê pitir heta em geştine wê dirkê. Sir û sarmayeke geleka nexweş bû. Nihalekî em çûn bêje gundekê falên bi rex me ve. Birazayekî min û birayekî min jî me biçîktir bûn. Ji sayet fala hatine me. Li wê dirkê biçîk ev ê dişme biçîk tê gere tirsiya. Me çantayek havêtê, çantka xwe me havêtê, sabazî wê çantê. Em ew xwe zivrî ve me çantka birazayê xwe havêt. Dersê çante me havêne say. Şinî xudanê wan hatin tewaran şime vekirin. Em çûme çantê xwe hînandin. Em wisa derbas bûn. Wate em jî şarê ra çûn bû me bi wan sana xwe jû. Em layê dî ra nav aqanî ra çûn. Baştir bû bes befir bû ya nexweş. Belkî havînê em em ketin nav aqanî wê ra em nêzîktir bû. Em çûn bû skirînê. Salê tewilî hinde evê dî mamosteyê me jinek bû. Ew ekseriyet sora bûn xaneqîn bûn û Hewlêrê li wêrê tadin êk Miryem bû, êk Firyal bû, êk Necat bû, êk Sediya bû ew exiriyet xaneqîn û Hewlêrê bûn. Ew bû me gere di baş bû. Bes dibêjtin axivina heve badîna bû me wekî îngilîziyê gotin de herbet îngilîziyê di nav axivnê tewe de. Gotin em tênagihîn baş. Carekê safa pêncê bûm. Pêncê bi tidayê işte em biçîk bûn. Hevalekî me got ka da biçîn gehîne evê dê pêşmergeyê me gotin. Me baş pêşmergeyê tu nezanî ka çi ye. Ez ram me got Xuda êgî digote Ziheyr. Her gundiyê me bû. Me lê de em xwe çûne nav berwarî. Çûne Qumriyê û Hudêne û Li wara geriyan sê roj em mayne li Qumriyê. Cayê di Qumriyê gotî hîn hatine çi hîn çi derin ev biçîke. Em nehêliyan ji bêjin em ê tadîn bigehîne pêşmergeyê. Me got em ê tadîn bi xwe bigerî. Ma hîn û bêrê geriyan me xwe alem tê te bêrê geriyan. Me got pa em ê têve hatîn. Ca di me behsê bavê xwe kirin got Xwedê em em ew pêk be sijnê ve bûn. Yê Qumriyê bûn. Got em em li Nigirê Selman bûn, got em li wê derî sijnê ve bûn. Got hay êgî şiwan got ya heke ew be bêne çina gele pêşmergeyê pêşmergeyê got yê divan çora. Me got em nehatine. Me got hema belkî bi çavez xwe bîne. Em izbuekê may hêja me geriyan mirovên me çûne Erbîlê li me geriyan çûne Wala em zivirîn ev e. Wala birayî me hebû êgî dibêje Cebar ji min mastır e. Ew têr ez xwe dam. Gotî hîna hatine çi? Hîn kî ve çi bûn? Gotî Be'siya gotî em hemî gir bûn kurê tewê çûn çûne ji derve. Got me gotê ji derve çi çi pêşmerge nîne vê sala 76ê bû. Me jî gote em hema çûbûne geriyane gotin çûbûne geriyane de geriyan nîşa. Çûne qadişê zimanê Kurdî me dixwend. Ibtidayê xwe zimanê Kurdî me xwend. Em çûne wêrê jî wêrê Kurdî bû. Sersîngê hebû bes Erebî bû. Em çûn me li wêrê Kurdî dixwend. Mamosteyek bû me xwend ji berî hingê hendekê wê dî heval me hebûn. Êgî digotê Dilgeş yek koreyî bû. Ew stranê şivanî digotin. Dengî wî jî nefs wê şibû. Ji ew stran digotin me dest digotin. Naleke stran gotin yê şivanî êk hate jor navê bapîr bû. Seyda bû. Wa got ev çi ye? Ev çi hos e? Hîn kî vene? Hîn şoreşê dane? Hîn gotê ez refîqê hikmetê me û ez evê dî me jî, mamosta me jî. Got ez şê me xira got deme edam kir. Vê şûlê pêl. Wala me rast çû çû gote midîrî. Midîrê me şinî ku hat bû ji Bexda navê Celal bûye mayî bû. Got ez xasiyê hatî me vê dirkê. Ku zanînê nîşa miletê xwe bide. Em mihtacê qelemî ne, em ne mihtacê tivengê ne. Di her roja ketin em dê mihtacê qelemî bîn. Guhê xwe nedene şeytanê. Got ew misto gotî şeytan e. Gotî ev e guhê xwe nedene û dîpî nekevin, bi xwe bixînin di rojekê hewceyê xwe bin. Miletê me hewceyê xwendinê ye, pêzanînê ye. Mihtacê tivengê nîne. Hîn Eger çend jin ya gujin hinde jin dê dî neve derkeve. Wez heger bi qelemî bêt dê alemek xerekê dî bi dengê me hêt û di me alemek me niyas. Gotî min divêtin hîn xwe bi aqil bixin û dersê xwe bixînin medresa xwe bibine serî guhê xwe nedine şeytanî. Wela ema êkê senewî min xwend ew jî îmtîhanê nîva salê jî min kirin. Piştî nîva salê jî etla nîva salê jî em deh roja got çûn Em nilê xwe hizbî bûn ev sala 78ê. Ne 79ê bû. Em 78ê bûn ya hizbî. Em êj di biçîk bûn em tanzîm kirîn. Me tarîma xwe re êko dut niyasî. Me çora hevalekî me navê Salih bû ev şerê bira kujî hatiye kuştin. Evî hinde neşire havitine panzîxanekê û hinde dîwarek vekirin êkî dîtin. Ew ji xwe tirsî. Got Xwedê ez keşif bûm dê me girin. Me got Xwedê tu here hema xwe derbas dî here got Xwedê ez tinê naçim. Got ev tinê de kî veçim û ez ê biçî ku ev çi erda nakevim. Me got ma em çi erda nakevim. Got Xwedê hîn neyên dê we jî aşkera ke. Dema hatine got Xwedê ez tinê naçim. Xwedê em bûne çar. Ez û kurxalekî min navê Mecîd bû. Ew ê keşi bû navê Salih bû. Ew ê yekî jî navê Emîn bû ê Ûreyî bû. Me ser malê wan li Aşewa bûn. Em rabûn em min gote bavê xwe pa ez ê çime medresê. 5 dînara bide min me wekî heflekê heye. Ew 5 dînar dane min. Û em çûn siyarekî siyar bûn xwe çûne Zaxul. Zaxul ê gazî siyar bûn çûne Hîzava. Hîzavayekê binavî li wê dirkê bû Mesûl Mulazime û mirovê Salihî bû, binavî bû. Li wê dirkê em şevekê mane li wê re hindî ma me ve bi zibran ve me got em neşên bi zibran ve. Wextê em çûn jî êgî pûstekê hizbî daf me, got ev li gel xwe bin dê hewce bin. Em li wê re roja paştir eyên kirine seyareka dî de em birîne ew dênik girka. Li wê re em hatine xwe re pê em çûne Bêlîzanê. Birîne malekê li Bêlîzanê. Yani got evî eveyê tatîn dê gehne şoreşê. Îca ewan ê ku dinyasî ew ji mefsûl melazim heyî bû. Got ew xema min got min hindekê dîtîn çara ez çûme dara min hindekê li wê re dît. Got ez careke wê zivirim çime wê re be. Ew çû mexreb zivirî be. Gotê got ez kurekê xwe hilim vî bena vana bena bazê. Bena mala Yasînê Heybet. Gotin ew dihêne wê dirke wana jî bene wê. Filan birîya bazê. Me ade em çar mil de heq bûn. Ew ê dî sê bûn. Pêşmerge sê bûn. Êk bo bû kur bû yê dî jî xizmê wan bû. Êkî digote Ebdula Mîrxan û ê dî jî Cim'e bû kurê wî bû. Xelkê ew ê dî bû bêqûlkê bû. Û yê dî jî Seyîd Mehmîd bû digote. Ew jî her xizmê wan hewcê wî gundî bû. Em geştiya wan 15 roj em mane li gel wan de. Me got em niha we nabeyne meqer. Hatin me wextê ew ê dî hatin. Zehîr Bamernî wekî digote Ehmed Çelkî bû. Ew hatin ev Qadir Kêsteyî jî gel da bû. Û êgî digote Adil Mizîrî. Adil Mizîrî kadir bû. Ew ji berê gorê îna bû gote evî êgî quta qutana wî hatiye yê mirî. Got ew wekî desteser kadire jî Adil Mizîrî bû. Got wekî desteser yê me lê kirî. Ceyna ewî tehqîq me kirin. Got hûn hizbî ne me got em hizbî ne. Tabi'ê kê ne? Got ez tabi'ê Fadê Mîra me. Kur xalê min jî tabi'ê Fuad Mîra bû. Mecîd bû navê wî. Yê jî Salih û û Emîn tabi'ê Ebdullah Binavî bûn. Nûra gote em dayîne li gel Ziheyr Bamernê gotî hebe bela manteqê bin û manteqê bigerîn heta hîn Fuad Mîra dibîne. Fuad Mîra ya ku dît paşînkê teslîmî wî bike. 15 roje dê em wene li gel Zehêr Bamer li manteqê hel nav berwarî em geriyan me nedîtin. Fuad Mîro me nedî. Zehêr Bamer nê gotê em deyne çîn havêne hinde seyara hinde sîlehê rakeyn bû hewe. Me jûtê bidin. Em çûn evê diyê gundê Girkî, Segirkê çi? Nû Got em hîn herin herine çiyayê evê diyê Bêşîlê, dêrbînek jî dav me. Got em dê çîn hinde miravatê teyn dê avêne miravatê sîlehê wan înên bû hewe. Em çûne tû çiyara, ew çûne ser şarî. Şeş zalan bû. Zehîr Bomernî bû, Fewzî Bomernî bû û Ehmed Çelkî bû. Bîra min hatiye dît kî bûn gel wan de. Merhaba şansê wan çûne wê dir ki qafîlek hat yê siyar. Û lê bû roj jî dinya ron bû. Hema wan jî have de siyara pê hindek jê kuştin ji siyara û revîn û hatin bû me sîleh neyîna. Hatine gotî wala emeliyata me faşil bû. Me gotî binde sîlehî bû hewe rakin bes dest me neket. Em hatin gotî baca babo me hatî wan min li heqa ma bînin bîne me qerî. Em çûn çûne kumate. Hîngê yekî li wêrê bû gotê Selîm Soranî navê Cewher Namek bû. Hatê em çûne wêrê bi şevê caba me pirê kir tehwakî tehqîqê bi me kir. Ca pirê kir cemaetê Fewziyan gotî bi Xwedê de di henda li hewe de ew Selîm Soranî. Gotê dê we kete di xabîrê de we dan te ber mencela nîskê me. Gotê me şûle pê. Ma me çi kiriye got bila me bariya wî pena ti ku hîn hizbî ne û ne tiştî ne. Me jî got bila Xweda em her nazibrîne. Em çûne wê dirkiyê got hîn her çar talebe ne. Me got em sê talebe ne. Gotî her talebeyek bû me bedel sed pêşmerge ye. Hîn cewher name. Gotî bi hîn cemaeta kê ne wede Fuad Mîray. Gotî ev e çend tenzîma wî aşkira bû nizanî tenzîmê bike. Got ev ê biçikî yê tenzîmê ne gotî tiyana tenzîm û hizbî. Dibe talebe bi xwe bixînî te. Neçim mîne biçîka be. Got bes payîn hatin pê pê xêrê ye. Got ev e du ca wev da hikmetê hat taleba mufazadat ket. Kutadniya dev Samî Şingarê nav Nêrweya. Samî jî çûye Îranê. Kadê Mesûd çi bêjtê çi metalîb hene. Çû wê dirgê ade çû wê dirgê behsê mufazata kirî. Edirî sata nav sihbetê de. Etirî Barzanî. Ca ev sihbeta dî ew ê dî bû me dikir Samî Şingarî. Gotî min gote Mesûdê me metalîb min got metalîbê min her evê niyet bavê min. Hikmê zatê ku Silêmaniyê û Kerkîk û Hewlêr û Dihokê teslîmî me bike. Em kêmtir razî nabî. Ve ev Îdrîs hate nav da gotê wela ez bê mifazatê qebûl nakim. Dê dest mutemerî ke. Got hindî hatine xwedê dest mutemerî ke. Ew mutemerê nehêl eyva nehel da ez min teşkîl kiribû. Em hingê. Em hatine mentaqê û hatin wan mentaqê bûn bes wextê mutemer berî dest pê em çûn. Em jî çûne Îranê. Çûne Zêwe û Rojan em li wê dirkê bûn. Birayê diyê yekî digote Sabir. Sabir birayê Mesûd Barzanî bû ew jî. Ew û Reşîd Sindî û Ebdulwahab Etrûşî ew her sê hatin xwe teslîm kirin. Xwe wê mufawazata da. Ev gote hikmet hema jê gere ev xwe vêk raçû. Şîna û ew diwana sê bêt hicûmîna nese meqerê dima. Berî muhtemerî hicûmînand. Ez xwe jî li kîngê li komadeyê wextê ew hicûm hatî. Bes ez bê sîleh bûm. Me îta dibire silan, me av dibire silan bû pêşmergeyî. Ew hicûmiya mezin bû? Geleka mezin bû. Bes goyî hatine tewara me û hindek quşîrî hatine. Cihê me jî asê bû. Bes rêgek dihate wî komateyê. Teqrîben isbu'ekê hicûm kir, neçûn bêne di meqerê de. Û hemî nedibûne 20 pêşmerge. Yê bi dirista yê dî goyî bûn avê dî bûn. Ege pêşmerge hebû bes li menteqê bûn. Neşiyam ziviran. Ez piştî isbu'ekê ew teqedeman şikest û zivirî neve ya cêşê. Bes xwe birîndarek jî me neda li wê dirkê. Cêşê gere kuştî dan û birîndar dan û Teyarek wan helîkopterê xist bû û dîp ra çûn heta pişta bêgû ve jî pêşmerge û ew gûyî û ew dî hinde sîleh rakirin. Li wê re zivrîne ve got pa meqerê me keşif bû em dê meqerê xwe neqiltî. Hîn milteheq tu biçine gundê Tirkî. Em birîn tewzî kirîn em nêzîkî 20 milteheqa bûn. Her yek duwekî birine gundekî. Ez xwe çûme gundekî gotê Bate. 10 roja mayne li wê dirkî. Piştî icaba me firê kirin, careke dî werin ev cihê xwe me çi cihê diyet asêtir nedîtin. Em her dimîne li cihê xwe li kumatey. Ew em her mayne li wê dirkê cihê xwe de. Gotê ev em ew temer dest pê kir. Em rabin gel Ziheyr Bomarnî, em çûne berê gorê Mehmûd Êzidî hîngê li wê dirkê bû, berê gorê bû. Mehmûd Êzidî gote hîndê tîrê raçin gote ez heyr bamarî çine Îranê got e. Hîndê tîrê raçin got wela em çine nav berwar ya çîn. Mehmûd Êzidî got pa ez ê bêrê raçime nav zêbar ya wasa dê çi. Hoş Mehmûd Êzidî negeşt hema gundekî gotê Ridên ya nav zomê wan. Yekê îstixbarat hat bi xwe gihand bû Silo Xidirî û digel wan de bû. Şevê di cihê re kuşt. Ew Mehmûd Êzidî kuşt û Silo Xidir birîndar kir çar telqe li Silo jî dan û hoş Silo sax bû be bes Mehmûd hate kuşt. Em çûn wisa çûne Îranê. Li wê derkê mutemerê xwe girê da înşîqaq kete. Ca yekî digote Ebdullah Saleh yê Zaxoyî ye. Evî ca firê gir heçê hevalê qiyada me qet bî bila bête Sûriyê. Dê hizbekê teşkîl bikê. Em şinîka zewrîn hatin em hatine menteqê gundekî digote yek malê. Gel êkî bûn digote Hemdî Begê Şêlasî. Û Şeban Xefar mesûl minazime bû ew Hemdî Beg mesûl xeliye bû. Em gel wî de bûn. Em hatine yek malê ez û yekê got eredinî bûn. Em çûne malekê zivistan bû. Em axivtin me behsê mala Barzan kir me havête mala Barzan. Me behsê nebaşiyê tuan û bira kuj ew diyet kir. Me medhit kir adam aqat kir. Gote min navê te çi ye? Min navê xwe dirist bû got. Xudanê malê. Got ez Samî yedî Samî Eredîn got navê te çi ye? Got navê min Seîd e. Wî navê xwe dirist bû negot. Wala ez pêde em derketin xudanê malê şikiyan me Dem Şeban Xefarî. Got hindek şivê dîl defme bûn gele tavê mala Barzan. Cem çûyne ji gundî derketin got êştî ma. Êşt ma kir got dî şivê dî hindekê diaxivtîn a geş devê xwe nebûye nazaniye ka çi dibêjin. Got sopeya germ bû kiçiyeka cana lêre bû bû çatê tîr bersîma a geş xwe nebû. Gotî hema havê tê daye nav maşa. Got bila nav ez xwe bêjin ew bi xwe berî ez aşkera ke. Hema ez jî rabûm em got de behsê me. Got ey tu yekê di jî key. Bila ew jî xwe aşkera Samî jî rabû. Gotî Samî Şingarî serê xwe yê çema dî bo Celal Talebanî bo serê xwe da bin pêlava Celal Talebanî. Heta Celal Talebanî wî efû ket û hindî mala Barzan êk hebît ew dê reîsê me bît. Hege neman jî got mirîşkeke wan dê keyne reîsê xwe. Hege mirî jî nebît got pêlaveke wan ev herî dê bi sere derê vekin ew reîsê me. Me jî got pola em Evdîn ne ne mirîşka tê ne binamaleke tê ne ne pêlava tê hema tu yê Evdîn ne tê. Yê Şeban Xefarî bû. Ya. Wala gotê vana bigirin. Wala gotî vana bigirin. Me odiş nav me de em bûne sîh nefer. Hema. Bûne hatin gotê heçê vana bigirîtin mirina me. Wala em bûne sîh nefer. Dît wusane careka dî xwe da paş. Gotî bes careka dî hîn ezmana xwe dirêj ke hîn namîne sax. Wala em hatîne gundekî gotê xişxaşa. Nav berwariya. Yek hat gotî ev cemaeteka cemaeta Mala Remezanê û Hemdî Beg û Şeban Xefar got ev hatin dê hewa gir. Çi em her sî nefer pêk ve cuda bûn em çûne wî gundî. Wala me lê da em çûne Tirk. Em tu wêre re çûn. 13 roja mayne Tirkî li wêrê asê bûn. Em ne şaraza me ca ca firey kir gotî ew hizbek ku hey daqoq e qoq e got ew dê hewa derbas ket. Hewan jî em derbas nekin heta zanî em miflis kirîn xwe nana tane da me bi dînarek. Foreh me nebûn dimayî me saetê xwe ji dest xwe me girdin bo me nanî bikir. Şinêka gotî rêka vebû. Cehfer Emînkî hat ew jî 20 neferek gel hatin Ew ji van ne def me. Em darê me bûne 60 nefer. Kêra Tirkiye bûn xelas? Yekî digot gundekî digot ew diye Serdehlê ya şima nêzîkî Cizîrê bû. Muqabilî teqrîben tiya de muqabilî Şernexê. Li wê Tirkiye. PKK li wê rê hebûn. PKK got werin em dê hewa derbas dikin. Xweda ev du qoqe gotî hewa derbas nake. Dê hewa teslîmî hikmetê ke. Teslîmî Tirka ke. Got werin em dê hat derbas. Cemaetê me got na. Ya gotî li gel vana. Got de poyim keyfa xwe. Wala şinê gotî rêka vebûy bes em dê hinde seyarayê nîn têra hemiya nake. Bila vêga 23 nefer bihên. Em 23 nefer em birin kiniya sê çar da da da. Û em Cizîre re derbas kiniya ser avê û em derbas kir. Gotî paş de çîne dîfiye dîjê re. Ew jî neyîna heta ew jî me Filistînî. Şînî birine gundekî nik Cizîrê gundekê Fala û behsê gundekî Fala dike. Tem binîne tu wî gundî de. Paş dihîne dî fewer. Ew Cehferê mîn ke ew gel de bû. Ew çûn caba Tirka pire kir, bihên wan teslîmî Tirka bike. Ya xwe ewan fala birine nav bîstanê xwe de li wê re veşart. Û yekê Sûrî, caba yekê Sûrî pire kir ew Selîm bû. Ew hat cemaetê me derbas kir. Em bin ya Qamîşlo. Şinê Abdullah Salih ew mesulê me bû li hingê li Qamîşlo. Ew Qadir Tiyesê ew bûn, Saîdî Mîsa ew bûn, me pismamê wî. Bûne teqrîben nêzîkî sed nefer e li Qamîşlo. Me qerek li Qamîşlo vekir, Dêrkê vekir. Şinî gotî Samiye gotî dê mutemerekî danîn dê hizbekê teşkîl kî. Hende me re şeha çekên. Qadir Kêsteyê jî çi bû, me re şeh bû. Ew jî çû. Çûne Almanya, li wê dirgê hizb teşkîl kir. Em mayne li wê dirgê heta sala 83. 82 wela em hatîn. Dimeşqê bike em çûbîne dewreka eskerî. Belê. Eşim ve herekatê Filistînî. Belê herekatê Filistînî bûn ji maadê Cebha Dîmirat bûn. Li wê Tirkiyê pişta Dîmeşqê erdekî gute Minînê ser hudûdê Libnan bû. Li wê Tirkiyê taktîkê di Herb el Esabat nîşan me dan û yê tendesê ka dê çawa TNT çêken û elgama çêken û ew tişta mewad pambî dikire elgam û nizam. Û yê dî jî şekir û kêmya dikire di navêk de ew jî dikeland wekî qalibê sabînê lê tan ew dikirine TNT. Ev tişte nîşan me dan. Tektîbe herwas. Teqrîben 25 roja mane di dewrê de. Li wê derê.